Em wek corî bazar di meha Remezanê de me wekû daşikandin danayne ser gelek kelûpelê ku teqrîben nêzîkî 150 mawadan e zêdetir in û rojane em her qismek me hê em qesûmata danîne ser û berî Remezanê jî ev erza me her danan û înşallah dê berdewam bîn gel vî tiştî. Ev roke xelk çawa pêşewaziyê diket ji rojên dî cudatir ciyawazî xwe heye? Ciyawaziyeke gelek a taybet heye. Xelk zortir têt û bazar germtir e û ev heyva heyva xêrê ye ke bazarê tu sa hebin daşikandin hebin ku xelk îstîfadeyê jê bînît dê gelek çêtir bît. Taban dê bazar xweştir bît. Tenê di vê rojê de daşikandin hewa dê berdewam yan ji di rojên bihê de jî dê berdewam bin bo cejnê? Hedî înşallah dê me di rojê bihê de jî gelek daşikandinê di meztir dê hebin înşallah. Tenê di meha Remezanê de hûn daşikandinan û fera danine ser berhemên xwe yan jî di heyvên dî jî de? Na na hemî gava teqrîben hemî pêncşem bo axlaba em û fera danîne ser bo rojê di xutbe.